Rojbaşevalno îro derza me li ser pergala rojê ye. Roj stêrkek ji galaksiya Qadiz e. Di galaksiya Qadiz de li derdora 200 milyar stêrkenin û roj ji vana tenê yek e. Di pergala rojê de neh ger stêrkenin. Ev ger stêrk birêzê Tîr, Gelawêj, Erd, Behram, Berçîs, Keywan, Uranus, Neptun û Plûtonun. Her çar ger stêrkên ewiliyan jî Tîr, Gelawêj, Erd û Behram ger stêrkên biçûkin û ji ax û xiraman çêbûnin. Her çarên din ê ji rêzê Berçîs, Keywan, Uranus û Neptun ger stêrkên mezin in û bi taybetî ji gazê çêbûnin. Rewşa Plûton piçekî taybet e. Plûton ji xirama çêbûye lê ax li ser tune ye. Ji navan neh gerstêrkan, gerstêrka a helî biçûk gerstêrka Tîr e. Tîreya wê yanî berfrehiya wê 2400 kilometre ye. Gerstêrka a helî mezin jî Berçîs e. Tîreya wê 71500 kilometre ye. Tîreya gerstêrka me yanî tîreya Erdê avê jî 6400 kilometre ye. Yani du car û nîva ji tîrê mezintir e. Gerstêrka me derdora du car û nîva ji gerstêrka tîrê meztir e. Ji navan neh gerstêrkan tenê gerstêrka me Erd û gerstêrka Behramê li ser xeta jiyanê ne û ji hewakî teorîk jiyana ku em nas dikin tenê li ser van her du gerstêrka mümkün e. Ji bo wilo astronom tim li ser gerstêrka Behramê jiyanê digerin. Durbûna gerstêrka me Erdê ji rojê li derdora 105 milyon kilometre ye. û astronom zanist ji vê 105 milyon kilometre re dibêjin ûnîteyek astronomîk. Yani ûnîteyek astronomîk. Hevalno tiştê girîng divê dersê de ku divê em fêm bikin di pergala rojê de neh gerstêrkenin, ev gerstêrk birêzê Tîr, Gelawêj, Erd, Behram, Berçîs, Keywan, Uranus, Neptun û Plûtonun. Her çar gerstêrkên ewilî yanî Tîr, Gelawêj, Erd û Behram ji axê û xiraman çêbûnin. Her çarên din birêzê Berçîs, Keywan, Uranus û Neptun ji gazê çêbûnin. û jiyana ku em nas dikin tenê li ser gerstêrka me Erdê û Behramê mümkün e. Ev her du gerstêrk tenê li ser xeta jiyanê ne. Bimînin xweşiyê de heta ders dikin.